Belê min ji we pirsî min got gelo ev di hemû kilam û stranan de dibêjin mûşa şewtî. Lê ev çi ye mûşa şewtî? Mesela mûşa şewtî çi ye? Ez ê ji mûşiya bipirsim lê qet bi serê min nakeve ku ev ekîp bikaribe cewabê min bide. Navê te Mustafa. Mustafa ez ê tiştek ji te pirsim. Te dî her kes dibê mûşa şewtî. Çi ye mesela mûşa şewtî? Wala ez jî nizanim mûşa şewtî çi ye. Ez jî nizanim. Ez wisa bi hêvî û baweriyekî hatime balê min got dê wisa xeber bide dê tam cewaba min bide yek cewabekî da ez nizanim. Te qe meraq nekirî eva çima dibêjin mûşa şewtî? Na wala qe meraq nekirime. Ama gotin mûşa şewitî em jî gotin mûşa şewitî. Ez zanim ku niha hişê te li ser tolman e û kiftan e û. Aynen wisa ne. Ev tolman nake kifta hez dike. Kiftê mûşê hez dike. Tê nav te jî. Kifte. Ev ha geskî de fik. Erê aynen wisa ne. Çi dikeve navê? Qîme. Qîme û çi? Rûnê mala, pîvaz, bulxer. Erê. Wextê çax xeber de devê wî jî av dide pê ve. Hindek ma hindek ma bû me. Ez benî tu çawa tu baş înşallah. Rojî Remezanê te jî qebûl ke li hember menzera Mûşê ye te xwe daye li vê derê tu dibê ya Rebî tiq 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 ev deqe û saniye derbas bin ku ez biçime malê xwarin bixwim. Navê te bi xêr? Nîzamedîn. Kekê Nîzamedîn. Yek pirsekî ji te bikim ku tu bizanbî hediyekî mezin ez ê bidime te. Lê ez ê nebêjim ku ew hediye çi ye. Çima dibêjin Mûşe Şewtî? Înan kî kilaman da dibêjin feqet. Çawa dibêjin kilama da? Mûşa Şewtî ser Mûşa Şewtî kilam dibên feqet aslında ew kawî nizam yanî. Mûşa Şewtî olarak. Çûme Mûşê Mûşa Şewtî lê asê asê ez ê çûme Mûşa Şewtî. Pekî win nizanin ku. Ez dixwazim ku tu ji min re bêjî. Înan kî em jî nizanin. Ne xêr ji te ne bereket ji te bavê. Lê ez dibêjim qey tê bizanî. Ê wele ez jî nizanim. Navê te bi xêr. Bayram. Bayram. Ser gotina te min got înternetê binêrim wela min jî dernexist. Lê min ê temaşe wanê şa. Ez ji wan dipirsim ew jî min dî bi telefona xwe bi mobayla xwe dileyze. Min got gelo çi dike mesela wî çi ye? Deve çima dibê mûşa şewtî. Ji Seydayê Mela Google pirsiye lê cewab ji Googlê jî jê re nehatiye ez bin. Pekî tu texmîn nakî çima gotine Mûşa Şewtî? Muhtemelen yani eski zaman wextê berê de olayekî biriye ser wî herhalde gotine yani wisa tahmin dikim. Mala te ava baş e te got yani. Baş e te got. Welhasilê kelam sê heb mûşî. Yek Bayram, dido Nîzamedîn, sisê Mistefa. Me ji her sêya jî pirsî nezanîn ku çima gotine Mûşa Şewtî. Lê ez baş pê bawer im ku Mistefa piştê vê programê dê meraq bike here bipirse, bav û kala bibîne û rûspiya bibîne, dê ji wan bipirse çima ji Mûşê re gotine Mûşa Şewtî. Kek Mistefa, kek Bayram û kek ew hê jî ew hê jî Telefon dest wî da nerat ke. Gelo çima dibêjin Mûşa Şewtî li ser kela Mûşê sêra bajarê Mûşê dikim. Lê min pirsyarekî ji wan kir, her sêyan jî nezanîn. Lê miheqeq dê ev bibe wesîle piştê vê programê ez pê bawer im ku her sê jî dê herin li ser vê yekê lêkolînekî bikin û bersiva pirsa min bibînin gelo çima ji Mûşê re dibêjin Mûşa Şewtî.